Mesela dê firoşiya min. Ewa dê 21 Dê ser min 20 ya dê 25 adama. Ne dê min xudê min dê 20 keve. Dê sûnde Seda sûnde. Nisbet bu sîd neya ser bazara ye. Peygamberî aleyhi salatu vesselam hedîsa nehya jê kirî ku mirov ser bazara sînd xwe. Bila sînda taş dirêj jî bît ha. Çimkî sînd nehatiye bo bazarê kerînê firotinê. Sînd dihatî bo meseleka. Pozdo dê bêdê xwedê îro dê pozdo be. Bêra xwe vereke. Sînd dihatî bo meseleka bo meseleka şer'î xwedê neketin meselen şehde zoriyeke tişteke mirov dê sîndê xwe din. Ne hema ez bifiroşim wela pindê ye bi ser min Allah wekîlo bi xwedê ve çênabîtin. Ve innehu leqesemun lew te'lemune azîm. Wextê min ev e meselen ser min dibêjim 20 hezara ye. Wextê min bifiroşim ez dê bo çi bêjim evî Allah wekîl ser min pindê ye. Bira ez vê difiroşime te 25 hezara. Teviya kira teviya nekira. Bazar xwedê wisa helal kirî. Ser te wacib nî tu bêjî min pindê kirî. Ser te aslan ew wacib nîne. Hemû bes tu dê bêjî bira ez vê difiroşim pindê. Mesela zamîr ya te dayî mesela min bîstayê kirî bila bi xwe sê 4000 wacib ke me fayde bi wanê ticaret xwedê helal kirî ber hindê ye fayde xwe zeret.